ددمê ku Kurd li Herêma Kurdistanê berav sindoqên dengdanê da diçin bû rapirsiya giştî, Parlemana Iraqê rûniştina xwe bi amadebûna 167 parlamenteran girê da û babetên rûniştina Parlemanê derbareyî referandûmê bû hemî layenek nerazîbûniya xwe sebaret rapirsiya giştî derbirîn û bi nadestûrî li qelem dan. الاستفتاء يمثل خطوة راپرسی پێنگاوە کە عێراقی و ئاسایشە عێراقی بەرد مەترسیەوە دبە. چارەنووسی وی شێوەی نابە و چارەنووسیت پێشیە دەهاتە پەسەندکردن دەمێ دەنگ دەستوری هاتیەدان. پەرلەمانە عێراقی داڕشنا چەندین بڕیارە دکات و ji girîngiyê palpiştkirina hikûmeta federalî daku pêngavên xwe bû yekrêziya Iraqê biavêjît. Lêdwanên parlamentaran û bêrîbûçûnên wan tamaşerî ji danûsandinê nêzîktir bûn. نحن خولنا سيد رئيس الوزراء باتخاذ ما دستهلات دا سروک وزیر دا کو همی پیوانان بکار بینه جبو ورگرتنا مفایک روا دا کو یک ریزی سروری و آسایش و سامان عراق بپارێزە و اگر همی بۆ چونک نهێ بکار آنین ام نکارن سروری عراق بپارێزن و همی آرمانج بۆ پاراستنا سروری آسایش و سامان عراق دی بکار بین اینان دا کو او بین پاراستن. Serokê Lêjna Asayîş û Bergiriya Perlemanê ser bi fraksiyona Rewta Sadir di Kongreka Rojnamavanî de radgenîtin ku nabêt hemî Kurd bêne sizadan û dibêt ji danûsandina şerrî dûrkevneve û hemî arîşên navbera Herêm û Bexda bi daylok bêne çareserkirin. عندما يصوت مجلس النواب Dema parleman deng dide tindek muzayedan dikin. Ji ber ku armanca şerrî nizanin û bi aşkira radgeynim. Zorbey parlamentarên ku muzayedan dikin, kurên wan şer nakin. Gelek zehmeta şer dijî birayên Kurd. Her wa hindek av li devê wan dirjit ji bo wergirtina postê serokkomariyê. Piştî ku ji Kurda bêtestandin. Aliyên Sinan nerazîbûniya xwe li ser danûsandina hawpeymaniya Şîan digel Kurdan derbirîn û radgeynin ku bi pilayekê ew dibît danûsandinê digel Kurdan bikin ji ber ku deverên wan referandûm lê têne kirin. عدم اکتراث گرنگینەدان هاوپەیمانیە نیشتیمانی بە هەفتپشتیە سونە دێ ساڵên بوریدا di van danûsandinan da egerek bûn ku arîşe bigêne vê barê. Me narazîbûna xwe beramberî van kombûnan derbirî û helbesa hemê girêbest û hevpêmaniyek li serbûna deverên me red kir. Dawya biryara Parlemana Iraqê û daxwaziya wan ku Serokwezîrên Iraqê bi hemîşe wan rêbirîbûna referandûmê bibîtin da ku Iraq beref parçebûnê da neçîtin û roja çarşembiya dahatî jî hemî nehênî li Iraqê hêne aşkira kirin. Li Bexda Nizar Ebdullah, Dengê Amerîka.